Em îro di nava kampa koçberên Serêkaniyê de ne, li dû min xuya ye ku amadekariyên vegerê tê kirin ku sibê derdora saet heştan de ew ê karwanê yekem ji nava vê kampê û di nava bajar de ew ê ber bi Serêkaniyê ve têkeve rê. Piştî rêwîtiya heft salan ku di nav de êş û azar, di nav de derdên bêderman, êş, her tiştên zehmetiyên jiyanê ku li wan dorpêş bûbû, ew niha dixwazin ji van êş û azaran xelas bibin, şûnwarên xwe yên ku heft sal li vê dera jiyan dikirin, ew Niha amadekariyên xwe dikin da ku vegerin û biçin cih û warên xwe. يعطيك العافية. بعد سبع سنوات اليوم شو عم تعمل؟ والله عم نرجع لديارنا بعد شو سبع شعورك؟ سنوات والله شعور حلو بس نكون ان شاء الله في امان في طمانينه اهم شيء الامن والامان يعني وبس والله احنا كحاله اولى تجربه يعني بس لكن نقول ان شاء الله انه في امن وامان انه في خدمات آه، مي كهرباء انه المنطقه شوي آه، تتحسن لقدام يهتموا فيها وان شاء الله الكل يرجع بخير وسلامه ان شاء الله. Niha ev koçberekî ku ji pêkhatiyên me yên Ereb e ku dibêje piştî heft salan kêfxweşiyeke mezin e ku ez vegerim cih û warên xwe lê li kêleka wê dibêje gerek ewlehî li wir hebe. Ew cihê ku ew vegere li wir rehetî hebe. Her kes dizanin di nava van heft salan de gelek êş û azar bi serê van koçberan de hatine. Hîn jî berdewam e. Ji xwe karwanê yekem ku ew ê sibê nêzî 500 heta 650 malbatî ye ku ew ê ji nava kampê ber bi Serêkaniyê ve têkevin rê.